Felemez Uluğ Stratejiya parastina civakê. Dewleta Tirk bi hevkariya çeteyên paramilîter divan çend mehê dawî de li dijî Bakur Rojhilatê Sûriyê êrişên xwe zêde kirin. Bi van êrişan hewl dide ku li herêmê dagirkeriya xwe berfireh bike. Di rûniştina netewîn yekbûyiya 24 Îlûna 2019 de şefê faşîst Erdogan bi nexşeyekê plana xwe ya dagirkeriyê eşkere kiribû. Di wê nexşeyê de ji bo seranserî sînorê di navbêra Rojava û Bakurê Kurdistanê de bi kuraya 30 kilometreyê bê dagirkirin plan hatibû eşkere kirin. Bi vê planê dewleta Tirka dagirker li ber çavê cîhanê li dijî Bakur Rojhilatê Sûriyê sinyala êrişên qirkirinê dabû. Di vê çerçeveyê de Artêşa Tirk bi erêkirina hêzên navnetewî bi hevkariya komên çete nehê cotmeha 2019 serêkaniyê û girêspî dagir kir. PKT Bakur û Rojhilatê Sûriyê li dijî vê plana dagirkeriyê di nava liv û tevgerê de bûn. Lê tevî hemû hewldanan jî hêzên qaşo xwe hevalbendên herêmê dida nîşandan li dijî van êrîşan bêdengman û gelê herêmê bi tenê hiştin. Dewleta Tirk niha hewl dide ku plana xwe ya nîvcomayî bibe serî û dagirkeriya xwe ya li herêmê berfirehtir bike. Di çerçeveya vê plana dagirkeriyê de ji Şehba heta Til Temîr, ji Kobanê heta Minbiç, Til Rifat, Qamişlo û Amûdê biçekên giran tên topbaran kirin. Dema firset dibîne jî bi balafirên bêmirov û biçek jî êrişên suîqastê pêktîne. PKTên herêmê li dijî planên êrişên dagirkeriyê di çerçeveya şerêgelê şorijgerê de rêxistinbûna xwe xurt dikin. Stratejiya şerêgelê şorijgerî xwe di spêra hêza civakê ya xwe parastinê. Ev stratejî di çerçeveya şerêgelê demdirêj ku herî zêde di şoreşên Viyetnam û Çînê de hatibû ceribandin û bi serketiye di têkoşîna rizgariya netewî Cezayirê de jî gel bi heman stratejiyê beşdarî şer bûye û azadiya xwe bi dest xist. Lê ji ber şert û mercê Kurdistanê têde û halê wê yê parça bûyî, ev stratejî ji tevahiya Kurdan û dostên wan berpirsyariyeke zêdetir dixwaze. Ev jî diyar dike ku netew ango gelên duwarên derfetan de lewazin bawayeke rêxistinkirî dikarin xwedî li hebûna xwe derkevin. Ger di pêvajoya demdirêja şer de xwe bi rêxistin bikin û xwedî li hebûna xwe derkevin, dikarin bigîjin azadiyê. Li ser vê têgehê şerêgelê şorijgerî wek stratejiya parastina herî xurta civakê tê pênase kirin. Ev taktîk bixwere parastin hevsengî û rêxistineke stratejîk derdixe holê. Qonaxên hevsengiya stratejîk û êrişa stratejîk stratejiya şerê rizgariya netewî ye. Civak bi rengekê topyekûn mîna serhildanê tevlî pêvajoya şer dibe da ku mêtîngeriyê têk bibe. Lewma di stratejiya şerêgelê şorijgerî de jî tevlîbûna gel esas e. Bêyî tevlîbûna gela girseyî ev stratejî kêm û lewaz dimîne. Di rastiyê de ev zêdetirî 40 salan e li Kurdistanê şerêgelê şorijgerî di meriyetê de ye. Berxwedan û serhildanên gelên Kurtên li dijî mêtîngerî û dagirkeriyê li ser vê stratejiyê hatine mezin kirin. Rêbazê şerêgelê şorijgerî herî zêde li dijî êrîşan weke xeta parastinê jî tê nirxandin. Lewma ji ber ku şoreşa Rojava şoreşa gelan e, stratejiya şerêgelê şorijgerî ji bo vê herêmê esas e. Di vir de nirxandina gel weke hîmekî cuda yê vî şerî di vê neyê wê wateyê ku mîna ji hêzên çekdar û hêzê xweparastinê cuda ye. Ev jî giringiya xwedî derketina gel a li şoreşa Rojava derdixe holê. Ger gelê herêmê xwe li ser stratejiya gelê şorijger bi rêxistin bike, dikare li dijî her cure êrîşan xwe biparêze û bersiv bide. Li Bakur Rojhilatê Sûriyê rêxistinbûyîna civakê ji bo şerêgelê şorijgerî şert û mercên guncaw ava dike. Ger PKTên herêmê xwe di vê çerçevê de bi rêxistin bikin û li dijî êrişên dagirkeriyê bibin xwedî helwest wê planên hêzên mêtînger bi temamî têk bibin. Lewma divê bêzanîn ku hêza herî mezin hêza civakê ye û qedera şerekê muhtemel jî dê ev hêz diyar bike.